Mamoste yeka din heyî di Kurd dibêjin bera mero ji talan biyabe û ne ji riziq kêma be. Erê keko Kurd dibêjin talanê tev êlê dawet e. Yanî wexta mal û milkê mero hebe û talan berê talan ji te re bêjim talan çi bû? Talan talan ji ji eşîra jî bû wek wek carekê Cêşa Îbrahîm Paşa li talanê kîkan xistin ew helalê qezê Azîza birin. Îja qey bihar bû alem belawela bûn gazî kirin ji mala axê re ew temê û hinek ji siwarê egîdê ku ê kîkan çûn teban temê hat kuştin û û talan piştî heta eşîr gihaştin ser hevdû vegerandin wê çaxê talan bû. Îja ji dû wê talanê hinek gundiya Gundekî li pî gundê din digotin em ê yanî wek bi henekî hat. Diçû talan dixistin. Digot em hatine talan. Îja meselen gi pez mez birbana pez vedigerandin. Yan yekî ji xwe re aştiba tasekê ya qedehekê ya tiştekî dibir ema wexta gi pez baya meselen cêlek baya hest baya dihat vegerandin. Bes îja çi wek wek mesela bûka baranê bû. Yanî wek temsîliyekê bû yanî ne ne eno ced û kuştin û lêxistin û birdwêdî yanî. Îja em vegerin ser benda xwe. Me got talan, talanê tev êliyê dawet e. Kurd dibêjin bera bera sîta sîta hebûnê bi û ne ne ya tunebûnê bi. Yanî ev mêrik wexta dibêje bera malê min hebe û talan bibe û bera ez nebe bêrisk rizqê min ne kêm bi yanî. Belê. Û û dibêje yanî Rizqê rizqê kêm bi rastî rizq rizqkêmbûn rizqkêmbûn yanî yanî hacet û bi rastî hacet gelekî gelekî yanî hacet tunebûn e tunebûn zor û gelekî zehmet e yanî ji kesê teban ê ê bi ê bi rûmet û û û yê yê ji ber xwe fedî dike yanî ew fe îja ge hebe Gor evî mêrkê ê fend gotî ge heve çê bera bera here bes bera bera ne ne tune be beş ew xwediyê rizqê wî mesen yanî yanî ji ji qewla aşîta be yanî bi vêca bera bera mal hebe û bera bi bi talan re here çêtir e ku tune be û qirdê yanî ew yê malî jî tune yî qird bi reşê digo qird bi reşê mal çê nabe yanî bera bera Rizq rizq rizqê hev zû tê pere tên ser hev mal tê ser hev. Temamen lêno lêno mal mal tîne. Ji xwe xeleka me jî dawî bû berxê pir ji bezê pir. Keko keko wateya wê tê go go mal mal tîne. Wexta ge pez pir be wê berxan jî bîne. Yanî çiqas pez pir be ew ê berx jî pir be. Go go mal tune be mero bi bi çi merê bi çi alvêrê bike yanî. Yanî wexta ge mal tune be tê bi çi alvêrê bike. Îca pezê pir berxê pir tîne. Îca zanebûn jî bandora wê heye. Got tu tu karibi kar bike û li hev zêde bike. Gelek nimûne hene go go xwediyê pezê pir in û berxê pir in jî lê bi nezanebûna xwe û bêtevdîra xwe ew pezana jî derin û berx jî derin. Yanî berx jî wenda dibe dikin û ta mal û milk jî difiroşin yanî. Û bi bi qeysî heqê wan jî deyndar dibin. Yanî wilo tu tu dinere meselen yek yek dolimek erdî wî tune ye. Wexta gi zane bi û li hevdû zêde bike zane bi li hevdû zêde bike û û kar bike kare bi bi wî karê xwe çar gunda jî bikir. Û yek jî heye nimûne yanî hinek li cem me hene li mentiqê hene bavê wan gund û milk û mal ji wan re hiştiye ew milk û mal jî hatî firotin û bi qasî heqê wan milk û mal jî deyndar bûne. Yanî li wek dibêjin ji qewla kurda dibêjin li qûn rûniştin yanî. Îja ne ne gelkî ino wexta ki berxê malê pir bi û wê pezê pir bi wê berxê pir çêbibe. Na ê ê nizan bi û ê ki bêtevdîr bi çiqas mal û berx û pezî wî hebe ew ê dawiya wê bê û wê erd jî dawiya wê bê û her mal jî dawiya wê bê û tu sax î.